Belê li bernama ku bajarê mirov em li îro hatine ku ber ku dîvana Feqiyê Teyran li cînarê Feqiyê Teyran li wî gundî jî Mezra Şêxan. Mezra Şêxan bi xemla xwe jî bi deng û rengê ava xwe jî li gundekî cida ye. Em ê niha êdî êdî ber bi ku nava gund nava Mezra Şêxa biçin ku ka gelê Mezra Şêxan li cînarta xwe Feqiyê Teyran çi dibêjin, li wê diyarî li wî xelatî çi bêjin. Yekê ji ku xemla şîn bi xêliya şîn ya ku xwezayê bi ava xwe ji me re çi bêje. Belê li gundê Mezra Şêxan da li bextewariya ku ya xwezayê ez bawer im ku hêvî ez dibêm ew xwezayê li bedewiya xwe li wê xemla xwe jî bê guman ku li ken û wata vê Jinê vî gundî hilde ya bi giştî jî jinê hilde lê jinê vî gundî hinekî cida ne. Jinê vî gundî dibên ku bedewiya me li dibiriqe ser xwezayê ya xwezayê jî dibiriqe ser me em ji ji hev re dimeşin lê jiyana me yek e. Em ê niha Xana Besê pirs kin ew jî hem qîza vî gundî bû hem jî bûka vî gundî ye. Em ê niha wî pirsin ka wê sawa gundê xwe çi bêje. Xana Besê merheba. Merheba. Serî de li spasdar im ku bo mêvandariya te û rûkeniya te, dilgermiya te, em ber vê yekê bi nasiya te jî gele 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 şa bûn, bi kêfxweş bûn. Hûn ser çavan hane, xêrê Xwedê hane. Xwedê xêrê we jî mezin ke hûn têne mêvaniya me. Tê ser gundê xwe çi bêjî, ser mezra şêxan wa tu dibînî ku ew ava ku nav de derbas dibe, dengê wê avê ku şiba strana ye, şiba dengbêja ye. Xweza wê hêj wisa. Tê ser xweza gundê xwe, ser rewşa gundê xwe, ser rengê gundê xwe tê çi bêjî? Wala rewşa gundê me xweş e. Gundê me gundekî zeh xweş e. Bihara wî meşhûr e. Her kesê tamahiyê dike. Bihara wî zû tê. Payîza wî direng tê. Gundê Serçiya zû befir digire. Heywanê wan mîne birsî. Lê yê me bihara me zû tê, payîza me jî direng diçe. Gundê me navgelî ye. Gundê me gelê xweş e. Gundê me Têr av e, têr milk e, têr fîk ye. Miletê me gelê jî çûne şehran û gelê jî mane gund de. Gelê xweş e. Cihekê xweş e. Mezra Şêxan navê wî xweş e. Avekê xweş binê gundê derdikeve. Cûwê se gund re diçe. Têr av e. Gundê têr av xweş e. Bêje av avahî. Li bi mêvandariyê wekî em hatin, çavê te nav çavê me bû, kenê te û ser xemla me bû. Te gavatin te çima we ew ken hîşt tu nav çavê me nanêre, gelo tu me xeyîdî yan na? Berê xwe dem wek hat. Ez tu ca mêvanan naxeyede, mêvan ser çavan bên xêrê Xwedê. Bavê min jî eşqî mêvan bî. Mêvan çiqa bên ser seran bên ser çavan mala mêvanan e. Kî bê xêrê Xwedê bê ser çavan bê. Tu ca em ji mêvanan nawestîn. Çiqa bên keyfa me xweş e. Keno me jî tê û caw jî poriyê nan geriyan do biçe. Ca rehetî bixwe. Na na ez ji bawer im ku em ji xwe dizanin. Em li mêvandariya we rûyekî ken û dilekî xweş em li em ji we me xatirê xwe xwast û serî de wekî em hatin jî me enûsa ku rûkeniya we dît. Hûn bextewar in ku ber ku xwezaya xwe, ber ku ava xwe lê xemla vî bajarî, xemla vî gundî xemleke cida jî heye. Feqiyê Teyran ez bêjim. Jinekê hejandiye, lorandiye, mêjandiye û mezin kiriye. Belê. Tu bi çavê jinê tu Feqiyê Teyran ça dibînî? Te wê Feqiyê Teyran ji cînarê we, xelata we. Tu ser wê Feqiyê Teyran tê çi bêjî? Wallah me hingî seh kiriye navê Feqê Teyran hebûye. Feqê Teyran navê wî xweş e. Zelamekê hêjoyî bûye, xêrbereketa wî hebûye, gotine, jê xeber dane. Dewra me de nihe, umrê me de nebûye, me seh kiriye. Belê. Gundeyê dibêjinê were zûz li wê maye, we dibêjin, bêje mezarlixê wî li wê ye. Û xal zehf tê tişte ziyaretiya wî, tişte ber tişte li wê ber pêyan, tişte ziyaretiya wî. Feqê Teyran zalimekî helbet hen Xwedê jê razî be. Baş e Xana Besê. Em li jiyana te de serkeftinê dixwazin. Tu her dem serfiraz û serbilind bî. Hîn ser çavan hane. Mêvandariya te jî em gele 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 spas dikin. Wan jî ser seran bê, ser çavan bê. Aylo dila aylo dila bêaro dila xweniya dila neçaro dilay Haylo dilo tu delalî tu çima biro digrî bi şev dinalî Me ne bes e ji te re dila te xistine vî halî Bê aro bes e xwîniyo bes e Neçaro bes e arsizo bes e Te ez kar kirim tu çi Belê li Mezra Şêxan, li gundê Mezra Şêxan ku xwiyê ku xweza ku bi şînayê hatiye xemlandin, Tu dibêjî ka bihişta ku rûyê erdê ye. Li vê derê strana û av dibêje. Bi dengê avê hûn stranê xwe guhdar dikin. Bi têrbûna wê, bi tîbûna wê avê hûn ji vê derê ji û tema xwezayê ji vê derê dibînin. Ji gundê Mezra Şêxan gundekî xwe yê dîrokî ye jî li avayiyê wê, li xwezaya wê. Li dem Seydayê Îbrahîm Sunkur heye, birêz Îbrahîm Sunkur, em ê ji wî pirsin, ji ka ew ê li ser gund ji me re çi bêje, li ser dîroka Miksê jî. Yekê jî bextewariya ku herî ku ew mezin xwe li xwiyê wê bextewariyê ne ku ewna hemû cînarê Feqiyê Teyran in. Em ê Feqiyê Teyran ji wan pirsin, em ê dîroka Miksê pirsin, em ê li xwezayê lê pirsin ka kekê Îbrahîm ji me re çi bêje. Kekê Îbrahîm merheba. Merheba. Çawan in baş in? Spas dikim, baş in. We dibînim baştir dibim. Gelek sax bin. Me ji hûn dîtin em gelek kêfxweş bûn. Lê em ji qasî we bextewar nînin. Hûn ji xwiyê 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 xwezayeke gelek xweş û delal in. Ça ku xêliyeke şîn li hatiye ser gundê we, li ser erdê we. Yek û yek em ê ji te pirsin, ez bawer im ku tê bersivê ku gelek zelal û têr û tijî li me re pêşkeş bikî. Ez dibêm em serî de li behsa Miksê bikin. Navê Miksê ji ku tê dîrokayê digihêje kê derê? Navê Miksê çawa hinek kes angaşt dikin ku ji Meksa erebî tê ne wisa ye. Hê beriya Meksa erebî di zimanê ermenan de wek Moks an jî Mok hatiye binavkirin. Gava şervanên Ereb hatine Muks ji destê Ermenan girtine. Biçek yanî Muks wek Miks guhertine. Bi Erebî Miks tê te wateya baregah an bacgah. Bêşgah ku bêş û baca dewletê bête civandin li ciyekî berhev bibe jê re muks tê gotin an meks tê gotin. Ev navê xwe ji wê re kiriye lê ji ermenan re kiriye girêdayê keyîtiya Wespurekanê ye. Wespurekan navenda wî Extemar e. Bi salan, bi sedsalan wisan jiyane. Piştre şervanên misilman ku di dîroka misilmanan de wek sehabî tên têne nirxandin. 18 sehabî li gundê Teremaxê şehîd ketine. Du du jî li Çiyayê Rimrimê şehîd ketine. Tevahiya 20 sehabiyan. Li Miksê şehîd ketine, Miks hatiye bidestxistin. Pişt re Kurd li Miksê beşekî bi cih bûne. Hêdî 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 desthilatî ketiye destê misilmanan de. Ew jî rastê xelîfetiya Umer tê. Mikis bi rastî wek mîrgeh dîroka xwe meşandiye, kesên bi navdeng jî tê de jiyane, rabûne, mezin bûne. Du beşê miksê hene. Beşek miksê miksa beşa mezin miks bi xwe ye. Gundên wî hinek misilman bîne, hinek ermen bîne. Em misilman jî kurd bîne. Kurdên misilman û ermen bi hev re jiyane. Beşa duyemîn herêma Tînîsê jê re tê gotin. Herêma Tînîsê dikeve Rojavayê Başûrê Rojava. Başûrê Rojavayê Miksê tevahiya wê Tînîsî ne herêmeke serbixwe ye. Ev herêm aliyekî aliyê zozanan ve dikişîne çiya bilind. Demekî wek war, wargeh hatiye bikaranîn, piştre wek nişîngeh Teşe girtiye piştî bûyî nişîngeh Tînîsî. Dibe ku ev Tînîsîtî ji erdnîgariya wî bête rakirin, dibe ku û ji navê eşîrê bête rakirin. Lê li gorî ew bi xwe, em bi xwe dinirxînin ev Tînîsî du beş in. Du şax in ango. Girêdayê Cilemêrgê şey Hekariyê be jî ne demekê. Gava mirov Hekariyê dinirxîne, dîroka Hekariyê dixwîne ji Miksê heta Mûsilê Hekarî ye. Erê, bingeh navend Culemêrg e. Culemêrg navenda wî ye lê heta Mûsilê, heta Miksê, heta vê ew herêm tev Hekarî ye. Gava hinek Feqê Teyran jî didin nasîn, dibên Feqê Teyranê Miksiyê Cule Hekarî, Culemêrgî nabe, Miksiyê Hekarî. Ji ber ku mîrgeha Miksê girêdayê Konfederalîzma Mîrîtiya Hekariyê ye. Vê navberê de Tînîsî çarmegotî Dibe ku navê eşîrê Tînîsî be lê navê eşîrê du şax in. Nizarî hene, berûjî hene. Niha jî wek nizarî berûjî têne nirxandin. Ev ji herêma Başûrê Kurdistanê hatine. Wek êl û eşîr koç koçber bûne hatine Tînîs jiyane. Bi Feqê Teyran ve girêdayî ye ev jî. Feqê Teyran bi xwe jî ji vê eşîrê ye. Hinek dîsa ji bo hinek berjewendiyê polîtîkê siyasî dibên ji mala mîran e. Na, ne ji mala mîran e. Feqê Teyran bi xwe dibêje, Ne ji mîran im ne xan im, miksî im bê xanûman im, cesed im bê rih û can im, ketme pê derdê emîq. Derdê emîq li gor Feqê Teyran evîn e. Yani Feqî Teyran, Teyran ne ku Tînîsî ye, Miksî ye. Tînîsî ye, Tînîsî ye, Miksî ye, Tînîsî ye. Feqî Teyran kurê Mela Abdullah e, Mela Abdullah kurê Mamosta Xelîl e, Mamosta Xelîl kurê Mele Mistefa ye, Mele Mistefa dîsa kurê Mele Abdullah, Mele Abdullah kurê Mele Mihemedê Mezin ku navê Feqî Teyran bi xwe jî Mihemed e. Kalkê wan ê mezin ji Berûşkê hatiye. Kurta hinek ser mezra şêxan jî ez hez dikim ew tiştê ku. Ez du peyvan jî derbar Feqiyê Teyran de bêjim derbasê Em ê bêne ser bêne ser Feqiyê Teyran. Mezra mezra şêxan li ku tê? Mezra şêxan dibe ku ez dibêm ji ber ku kaniya wî, xweza wî. Ciyekê gelek xweş bûye, şêxek hatiye li vir rûniştiye. Şêx dibên ku ew qas ehlê Xweda bûye, êdî bi dinyayê ve jî gelek têkildar nebûye. Ev xaniyê malbata kalkê min tê de rûniştî, digotine wî xaniyê şêxa. Lê em ne ji wê malbatê ne, ne ji malbata şêxan in. Ev milk û emlakê milê Nizar. Ew jî digone wan digotine wî Nizarê şêxa. Lê wek secere, şecerekê wan ku em bêjin filan kes kurê filan kes ye, derbar vê malbatê de, vî dûndeyê de, vî sulalê de şêxê mezra şêxa Kes nizane kî bûne, çi kes in. Lê gund mezra Şêxa ye. Şêx lê nişîn bûne. Xaniyê me bi xwe xaniyê Şêxa ye. Em piştî Şêx jê xilas bûyî çûyî em malbata me paşê ji Tînîs hatiye mezra Şêxa nişîn bûye. Malbata me li gundê Pilûrîsê rûdine. Pêşiya hatî mezra Şêxa. Birayê Feqî Teyran Hacî Yûsif aniha jî ziyaretê wî li Pirûrîsê ye. Dibe ku malbata Feqî Teyran û ya me têkiliyek pê re hebe, lê em angaş nakin em dibêjin em neviyê wan in, ew kalkê me ne. Em camêr bin, tiştek bin, bi xwe cewherek bin, bê wan jî dibe. Em tiştek nebin, Ew bi xwe jî tiştek nebîna tune bî ji xwe dîrok kê nedinivîsîna. Bextewariya we li ser miksê, li ser avaya, li ser xwezayê, li ser dîrokê. Lê bi şîrovê min, bi nirxê min ez dibêm Bextewariya ku herî ku mezin hûn cînarê Feqiyê Teyran in. Erê. Em behsa behsa wî delalî bikin, behsa wî nirxî bikin. Feqiyê Teyran. Belê. Feqiyê Teyran çawa di destpêkê de jî min vegotibû, Feqiyê Teyran ji êla Tînîsyan e, ji şaxê Nizarî. Hanî me got bû du şax in, şaxek jê Berûjî ne, êk jê Nizarî. Şaxê Nizarî herêma Feqê Teyran jî lê nişîn, ew lê nişîn in, Nizarî ye. Me gotibû Feqê Teyran navê wî bi xwe Mihemed e. Hinek nivîsan de derbas dibe Mîr Mihê ev li gor min xeletahî ye. Çawan mirov du tîpên serê navê xwe wek kurtvebir dibêje. Wekî neka jî û ser xwe hesibandibe navê Mîr daniye ser. Ser ku malbata xwe hesebandibe. Dixwazin wisa bikin ji bo hinek berjewendiyê demê yê polîtîk. Rast e, bo berjewendiyê. Hinekan jî ew mîm û hê nezanîne bixwînin wek Mîr Mihê xwendine. Ew mîm û hê bûye Mîr Mihê. Dîsa jî Urdeka Ava Cizîrê de helbesta xwe ya Urdeka Ava Cizîrê de dibêje feqe ne mera mîrim bibêje ne bi hicranê me pêje çerx û dolabek qirêje evdenî dinya fetîq. Feqe Seyran ji wan deran dûr e. Herêma Tînîsyan mîr lê nişîn nebûne û herêma mîr lê nişîn heta lê desthilat Tînîsî lê tune bûne. Desthilatiya mîran li ser Tînîsyan jî ewqas xurt nebûye, qels bûye. Em bêjin belkî homojen tayek hebe lê belê têkiliyekê wisa xurt tune bûye. Feqî Teyran di çerxa panzdehê zayînî de hatiye dinê. 1561 zayînî hatiye dinê, ji dayîk bûye. Li gundê. Werezûzê nişîne. Dibe ku li Pirûrisê ji dayik bibe piştre hatibite Werezûz. Dibe ku li Werezûz bi xwe ji dayik bibe. Bes babê wî û babê Hacî Îsivê ku niha li Pirûrisê gora wî diyar e wek Pîr Îsiv şûna şêx dihat bikaranîn. Piştî kultura erebî ser kurdan xwe binecih girtiye, xurt kiriye, pîrê me bûne şêx. Ew pêşiya navê te got Mîm Mihemed. Ew Mîm û Hê. Mîm û Hê çi ye? Mîm û Hê em bêjîn îngilîz ji bo mêran me re dibêjin Mister Kurt. Em dibêjin ereb ji bo mase mîm û sad misanif yanî nivîskar. Mîm û sadê dinivîsin yan ango misanif. Mîm û hê kurtebêja Muhemmed ye. Mîm û hê kurtebêja Muhemmed ye. Ji ber wî qasê Feqê Teyran gelek caran gelek cihan de miksî xwe bi nav kiriye. Caran jî Xwe bi Mîmûhê nav kiriye, lê belê derdorê ji wî re gotiye Feqê Teyran. Feqê Teyran bi xwe tu car ji xwe re negotiye Feqê Teyran. Na gel jê re ew nav gotine Feqê Teyran ji ber ku bi teyran re axiftiye, bi çivîkan re axiftiye, bi avê re axiftiye. Ango em bêjin Feqiyê Teyra Pîrê hunera danaxaftinê ye. Danaxaftin di kurdî de di seretayî ji hêla Feqê Teyran ve hatiye bikaranîn. Dîroka Ewropayiyan de wêjeya wan de fabl fabl ji hêla La Fontaine ve hatiye bikaranîn. Ereban an Farisan em bêjin wan Ji hêla Ferîduddîn Ettar ve hatiye bikaranîn. Nimînerê vê hunera wêjeyî di kurdiyê de Feqê Teyran e. Av daye axiftin, bi avê re axiftiye, bi sêvê re axiftiye, bi bilbilê re axiftiye, bi gulê re axiftiye, bi çivîkan re axiftiye. Lê balkêş e nivîskarekî me dinivîse Dibêjin ne feqê teyran e, feqê tîran e. Feqê tîran dibê ji ber ku peyvê wî mîna tîran bandor kiriye, dilê hinekan kun kiriye, gotinê feqê tîran pişt re bûye feqê teyran. Ev angaşt jî heye. Feqê teyran 1561 de tête dinê. Mamoste biborîne li kê derê dest ji li jiyanê dide berdide yekê jî gele mesela ev gotin zêde ku nav mirov da digere. Hinek kes dibên ji qebrayê Hîzana Bitlîsê ye, hin kes jî dibên ku ya Miksê ye. Bi rastî Ew bûyer tiştekî Ew bûyer di dîroka Miksê de wiha tête bi nirxandin, wiha tête hêjandin. Gelo mîtolojîk e an e rasteqînekî wî heye em wê jî nizanîn. Tête vegotin Feqê Teyran çûyî Cizîrê li derdorê xwendî heta çûyî Zivingê vegerayê gava hatiye Miksê fîstanek bi kêfa dilê xwe ji hevsera xwe re înaye. Mala mîran kimreşî jê kirine dibe rast be, dibe ne rast be, dibe gotegot be. Gotiye tê di bidey me ez ew babetê jina min e, ez divê ku jina min wî wergire. Feqe nedaye. Feqe mişext yê şandîsa hîzanê dibe. Feqe demekî li wir dijî, dibêjin ku Feqe li wir miriye. Miksî çûne Feqe bînin. Şandîsyan gotiye, We saqînî da Feqe xweyî nekiriye, em Feqe nadin. Em cenazeyê Feqe, termê Feqe nadene we, radestî we nakin. Kesekî bi hiş û bi hedam û bi eqilmend, hişmend, gotiye em pirsgirêkê çareser nekin, wê gengeşî pê çêbe, pevçûn jî heta dibe ku pê çêbe. Du tabût amade kirine û gotine sibê here ji we dê feqî ji xwe re bibe. Dibe ku qur'e kêşa bin, em pişka vê tibin, lê belê her du mîna hev giran bûne. Miksiyan darbesta feqî anîne, li Werezûzê veşartine, Şandîsiyan jî darbestek din birine, li Şandîsê veşartine. Na gorek li wir li ser navê Feqiyê Teyran heye. Lê dîrok vî piçek qels dibîne, Feqiyê Teyran li Miksê bûye, Li derdorê xwendiye, heta Cizîrê çûye, heta Zivingê çûye, heta Hêşetê çûye, li Hîzanê xwendiye, li Hîzanê dildar bûye, Sînem li Hîzanê ye, evîna wî ye. Lê her kes dizane ku Feqê Teyran Werezûzê ye. Ew gengeşiya di navbera Miksî û Hîzaniyan de Derketî ji bo darbesta feqe cenazê feqe ew bi wî awayî hatiye çareserkirin lê feqe li ciyê xwe ye. Bizan ku min yar tu yî, dil jê birîndar tu yî, ez kuştim yekcar tu yî, çi bikim ku min çare tu yî, bêdest û hem par tu yî, pir li min kubar tu yî. Ê bi xezeb xendê ez im, di qeyda bendê ez im, zincîr bi zendê ez im, miştaqê rindê ez im, aşiqê cindî ez im, perwazê findê ez im. Xoşqeda e'la tu yî, cama peyala tu yî, xoşbejim bala tu yî, delal di mala tu yî. Berbextê tala tu yî, nîmet û ela tu yî. Mamoste ji bextewariyê ku gelê Miksê zêde ne. Li feqe ye, li xweza ye, li dîroka wî ye. Lê bextewariya ku ya ku hênik, ya ku xweş, ya ku bi dengê stran e, ez dibêm Ev xweza ku Miksê tenê guhê xwe neda teyrê Feqiyê Teyran. Tenê guhê xwe neda dengê helbestê Feqiyê Teyran. Guhê xwe dida dengê avê jî. Ava Miksê aveke cida ye. Yanî tu çiqa tu tu wexwî tu pê we nawerimî tu lê têr jî nabî. Li gotina ji dibên gele dengê cida yê wê avê hene. Tê bo ava miksê li Serekaniyê û dest pê mesene çend kes jî dibêjin çavkaniya çemê ku Dîclê li ev der e. Ev der e. Hin kes dibên li her şeva xutbê, şeva înê li bihiştê yek dilop av dikeve nava avê. Gelek tişt hene. Ya bi agahiyê tên ku zelalî li şîrovê tê ku bi hêja tê çi bêjin. Ez bêjim Ji xwe Xweda di derbar xwezaya Miksê de merdiyek ciyawaz pêk aniye, bi kar aniye. Gotiye hemin min derdor li wan girt, êdî nikarin ciyek din ve biçin, barî ez tiştekî wisa bidime wan wekû hinek kes Em bêjin dexesiya wî bikin, kimreşiya wî bikin. Ew xwe ji şahadiya bihişta rûyê erdê bikin. Ji xwe eger ez bêjim mirov bixwaze piştî îbadetekê mezin, perestîjekê bi dilsoz tiştekî ango biheştekê ji Xwedê bixwaze, dê mirov jî ciyekê wiha bixwaze. Gava cihekî wiha dest mirov ket êdî hewce nîne rêbarek hebe jê derkeve mirov jê derkeve biçe. Li vêrê min tenê yek deng bihîst, ew ji dengê çûka û dengê avê bûbû yek. Yek deng. Yek qasek ew dibêje, qasek ew dibêje. Feqet eyra derbar xweza miksê de helbesteke çarînekî bi farisî dibêje. Dibe mislê mikis nedîdem der în cihan pezîr, Baxî û cennet mîsal est abî û kewser nezîr. Ez aşiqan, ez arifan, ez aliman gûşegîr, Heyfê başed zadî û pişrûk û taxûs û mehîr. Dibe min ciyek mîna miksê xweş Mirov jê hez bike nedîtiye li cihanê, li dinyayê. Baxçeyê wî, baxê wî, bostanê wî mîna yên biheştê ne. Ava wî mîna ava Kewserê ye û ji aliman, ji aşiqan, ji arifan tijî ye. Kuncê wî, kûşeyên wî tijî ne. Lê mixabin xwerekên wî pişrok, taxûz, mehîr in. Ew jî feqe gelek jê hez nekiriye divê ew jî rexneya Yek nezer ji xwe nanî wî ketiye, xwarinê ketiye. Vêcar em dikarin xwezaya Miksê wisa binirxînin. Hem zivistan e, hem havîn e. Derbar Miksê de helbestekê min heye. Min nivîsiye lê vê car dixwazin te jî bixwînî. Ez eger Çiqa bîra te da be. Ne li bîra min e. Belê. Lê ez dikarim ji we re ser meylekê bişînim an bi deng jî dikarim carek din bixwînim. Dirêj dirêj e, zêde dirêj e. Mamoste ser avê ava miksê aveke cuda ye. Cuda ye. Bi rengê xwe, bi dengê xwe. Ji xwe taybetiya miksê ji ber ku çiyayên miksê kevir in. Ev çiyayê ez bêjim kaniya Mezra Şêxan û kaniya miksê a mezin her du jî ji qûntarê çiyan derdikevin. Ew çiya jî kevir in. Di dîroka Kurdistanê de ku em bêjin di civaka Kurd de ava kevir dibên ava xweş ava kevir e. Ava ji bin keviran derdikeve. Avên miksê jî ji bin keviran derdikevin. Ji ber wî qasî taybetiya wî jî ew e. Ha derbar dîro ava miksê de gotin hene. Bedîuzeman bi xwe jî dibêje. Dibêje hedîsa pêxember de heye ku ji her şevê înan dilopek ava Kewserê an ava Biheştê dikeve nav ava Dicleyê dikeve nav ava Firatê. Li gor Bedîuzeman bi xwe jî serekaniya Dicleyê ava Miksê ye. Ev jî vegotina Bedîuzeman Seîdê Nûrsî ye. Ez derbar wî de dibêjim. Mamoste kê jî em werine bextewariya ku dawî ku xeyliya şîn ser xwezaya wê. Ew darê guzê, darê tûtê yê toyê ew ê gelek tiştê ku darê cuda hene. Şîrovê te ser ku xwezayê tu xwezayê bi çavê xwe bi zimanê xwe tu çawa dimî ziman? Ez hanî dibêm ku xweda Hinek bendeyê xwe ji bo ku li hindey cihan niştecî bike, li gor dilê wan xwezayekê çêdike. Xwezaya şînatiyê ya avê ya gûzê. Gûz taybetiyekî gûzê bi xwe heye. Li ser jiyana mirov, li ser mejiyê mirov Gava li ser mejî bandor kir, li ser eql û hişê wî bandor dike. Ez dibêjim ku hinek taybetiyên Miksê hene ku çend kesayetiyên mezin gihandine, ew jî ji xwezaya Miksê tê ku taybetî jî ji gûzê tê. Gûz xwariye, mejî xebitiye, hiş xebitiye û pêş de çûye. Mamoste ez dibêm li Miksê ça ku ser singê dîlberekê, stiyê dîlberekê te ka ka bi moriye gerdenekî bihesibîne. Her gundekî Miksê ew moriyek e. Lê reng û dirêja wan moriya jî ava Miksê kifş dike. Li her gelekê Miksê jî para wê li wê avê kulmek e. Niha te jî kulma para ava xwe hildaye, te ji wê derê xwe re avayek çêkiriye, tu ji wê derê masiya xwe yî dikî. Erê. Te wê para xwe ça dinêrxînî? Tu xweyîkirina masiyê xwe ça dibînî? Ê tu ça fikirî te got tiştekî wiha çêkim? Min ez xwe seretayî deyndiyarê welatê xwe dibînim. Şoreşgerekî di şoreşa Kurdistanê de têkoşîn dayî berda mirî gotiye li ser kêla min binivîsin ku deyndiyarê welatê xwe miriye. Ev vê gotinê li ser min gelek bandor kir. Min ava vî gundî vexwariye. Zêgeha min e û ez bextiyar im ku ez ji vî gundî me. Yekemîn kesê zanîngeh xwendî me ji Miksê ne ku ji gund, ji Miksê. Û kevneşopiyekî Japonan heye. Dibên ya te ji welatê xwe ra kirî, standî, tu nedeyê tu xiyanetê birayê xwe dikî. Min jî got ez eger ya min ji welatê xwe standî ez qasî wî nedemê ez dibim nanxwerê cilqetîn. Yanî wate ji min re namîne. Her nan dixwim, cil diqetînim bes ne kesekî welatparêz û hişmend û têkoşêr im. Ez ji ber wî qasî min got ez çi bikim Tenê ne ew, ez ê hinekê binivîsim, şev binivîsim, roj jî li ser çewlikê bixebitim, belkî ez tiştek qerê welatê xwe bidim, deynê welatê xwe bidim, gundê xwe bidim. Te ser ku dîroka xwe, ser çanda xwe û li pêşlêgerinê xwe, lêkolînê xwe te hemû kiriye û ji ya ku ji me re miraz û xelat maye jî Ev agahiyê te yê ku zelal, yê ku têr û tijî te ji me re parve dikî. Em ji bi alîkariyê hevalên ji kameraman li ser ekranê em ji lê li gelê xwe re parve dikin. Em ber wê yekê bi nasiya te jî bextewar in. Me şahadiya ku Miksê kir em ber wê jî gele bi kêfxweş in, bi pîroz in, bi bextewar in jî. Em bûne mêvanê te. Em bûne em hatine ser mêvandariya te ku herî xweş rûkeniya te bû, dilgermiya te bû, agahiyê te yên ku zelal bûn. Parvekirina te gelek xweş e me hat. Em ber vê yekê taybet spasdar in. Ez jî spas dikim were wek ez bi gelê min re têkilî da raçandin. Eger ûşta we nebe ez ê çawa dengê xwe bigehînime gel Gaziya xwe, hewara xwe, feryada xwe ji gelê xwe re parve bikim ez ê çi bibêjim? Em ji bûne sebeba tiştekî wisa em ji gelek sal spas dikin. Temaşevanên hêja em hatine dawiya bernama xwe. Ev ê bernameyê me ji ku reng û xeyalê Feqiyê Têran ji diyarî we kir. Me xemla ku miksê ya Mezra Şêxan ji diyarî we kir. Me deng û rengê û weta avê ji diyarî we kir. Gundê Mezra Şêxan li gundekî hinekî cuda bû, ber bi ku mêvandariya xwe, ber bi ku xweza xwe, ber bi ku xemla xwe. Ya ku Mezra Şêxan de em ji we re parve bikin wiha qas. Bi hêvî û baweriyê bernameke din xwe baş binêrin dama nû.